8. Pirsgirêka civakê ya bajarbûnê. Navekî din ê şaristaniyê medenîbûn e, bi erebî bi maneya bajarbûnê ye. Pirsgirêkên çavkaniya xwe ji bajarbûnê ne, ji pirsgirêkên ekolojîk ne kêmtir û ne jî bêqîmettir in. Di roja me ya îro de yek ji çavkaniyên bingehîn ê gefê li jiyana civakî dixwe bajarbûn e. Çi bajar xist vê rewşê? Bi têgihîştineke rast û dûz formulên bajar wek Çîn, Çîn weke dewlet dikarin mijarê sivik bikin. Lê kûrahiya maneyê û piralîbûna wê kor dikin. Bi qasî avakirina gund, mirovatiyê avakirina bajaran jî li gorî xwezaya civakê li cih dîtiye û bi cîhan ye. Bajar di serê wan mekanan de tê ku mejiyê civakî lê zêde dibe. Bajar jêhatîbûna mejiyê mirov tehrîk dike, sor dike, derdixe holê. Aqil têra xwe bi bajêr ve girêdayî pêşketinek meşandiye. Bajar ew mekan e ku mirov lê hay ji hêza xwe dibe ka dikare çi bike. Bajar ewlebûnê tîne. Mirovê bi xwe ewle zêdetir dikare rasyonel bifikire. Fikir jî rê li ber vedîtinên nû vedike. Teknîk û rêbazên zêdekirina hilberandinê pêş ve dibe. Mirovê ev ceribandî bajar weke çavkaniya ruhniyê dîtiye û her xwestiye ber bi bajêr ve baz bide. Ji ber ku perestgeh di dema xwe de cihê kombûna aqilê pîroz û ruhan bû, bajar jî li dora perestgehan pêş ketiye. Civak aqil û nasnameya xwe li wir zêdetir keşif dike, diafirîne. Ev îhtimalên bihêz ên em behsa wan dikin bi kêra bajêr tên. Mîna ku di her rastiyê de dibe, rûyekî din ê bajêr jî bi derketina wî re xwe nîşan dide. Ew jî çînîbûn û dewletbûn e. Bingehê madî yê çînîbûnê bê guman hilberineriya zêde ye. Ji hin xwediyên aqilên bajarê mezin dibe bi ceribandinê hîn bûbûn û eger hejmara mirovan zêde bikin û li nava erdên bi bereket bixebitînin wê karibin qat bi qat bêhtirî şêniyên heyî mirovan têr bikin. Ya pêdivî pê hebû bi tenê avakirina vê nîzamê bû. Nîzam ew dewlet e ku bi awayekî yekdestdar bû. Di asta bajêr de be jî ev rêxistina nîzama nû eşkere ye ku weke yekdestdariya cotkariyê derketiye holê. Bajarên Sumeran di vê mijarê de her tiştî eşkere rave dikin. Gelek şaristaniyên mîna Misr û Harapayê di derketina xwe de yekdestdariyên cotkariyê ne. Amûrên sererastkirina hilberînê ne. Wexta ku têra xwe tê hilberandin, herî kêm ji yên dixebitin qatekî zêdetir karibe berhemê zêde pêşkêş bike û hatibe wê astê, wê wextê bingehê madî yê dewletê hatiye danîn. Bûyera jê re dewlet tê gotin, ya rastî ew kes in ku bi hilberîna zêde debara xwe dikin. Eger mirov dewletê weke rêxistina zêdeyiyan berhev dike binav bike, dibe ku manedartir be. Bajar jî ji bo vê mînakekî di cih de ye. Di civaka qebîle û gund de têkiliyên bi vî rengî gelekî zehmet in. Şêweyê avahiya qebîle û gund derfet û îmkanan nadin vê yekê. Di binê derketina dewletê li bajêr de ev rastî heye. Bi vî awayî mirovatî li bajêr bi diyardeya mêtînkariyê re rû bi rû dibe. Bi şêweyekî têkiliyê yê nas nake rû bi rû dibe. Navê hunerê nû êdî dewletgirî ye. Yên vî hunerî di destê xwe de bigirin ma nikarin çi bikin. Deriyekî mezin ê berjewendiyan e. Koleyê kedkar bi xwe jî fêm kiriye ku di bêkariya dewletê de ji berê gelekî zêdetir ewle û xweşhal e. Mirov xebata wî bi tevahî bi darê zorê ve girê bide, ev ê bibe zêde mezinkirina dewletê. Pir hindik çîroka derketina holê ya bajêr bi vî rengî ye. Her çi qasî xwedî hin pirsgirêkan be jî, eşkere ye ku di pêşketina rasyonel a civakê de bajar gaveke şorişgerî pêk tîne. Arîsto ji bo mezinbûneke îdeal a bajêr li 5000 şênî difikire. Bajarên dema damezrandinê jî bi piranî şêniyên xwe 5000 bûn. Mirovên nû têne cem hev. Mirov ji civaka qebîleyî bihurîne. Kesên ji ezbet û qebîleyên cuda bi welatîbûna bajêr bi hev têne girêdan. Xelkê bajêr, hemşehrî, bajarî bi vî awayî pêk tên. Ev pêşketin dewlemendbûna bajêr nîşan dide. Bajar bi vê rewşa xwe amûrê pêşketinê ye. Çavkaniya pirsgirêkeke cidî nîne. Di tevahiya serdema destpêkê de car caran jî ji bilî Babîl û Romayê pirsgirêka şêniyan li ti bajarî nayê dîtin. Bajar bi serdestiya civakbûna xwe balkêşiya xwe timî bihêz dike. Modela Sumer weke Lod û Gidîşan zêde dibe, Misir jî bajarên hindik û cewherî ava dike. Ya rastî, şaristaniya Misrê weke şaristaniya nîvbajar û gundî di dîrokê de bêhemta ye. Bazirganî û zenaetkarî gelekî bi pêş dikeve. Bi rê. Mîmarî, spor, huner, avahiyên qesran ên li dora avahiyên perestgehê bi komikê nû fireh dibe. Gelek bajar jî li dora garnîzonên eskerî ava dibin. Nexasim garnîzonên Romayê her yek ji wan mîna kakilê bajarekî ne. Dîroknas behs dikin ku di vê demê de serê her deh gundan bajarek dikeve. Ango di navbera wan de têkiliyeke sîmbiyotîk heye. Ev tê wê maneyê ku di navbera gund û bajar de hê pirsgirêk nîne. Bajarê Romayê weke bajarê bi heybet ê dawî yê serdema antîk, belkî jî tevahiya pirsgirêkên serdema xwe di hinavê xwe de hildigirt. Vê yekê jî şaristaniya Romayê hem kiribû bajarê herî bi heybet hem jî yê herî bi pirsgirêk. Li Romayê mimkun bû ku mirov li hemû çîn û koman, ango arîstokrasî, burjuwazî, kole, proleterya, lumpen, her cure komên etnîk, her cure komên dînî, her cure nijad rast bê. Çîn û komên berê bi awayekî bermahî yên nû bi awayekî nû ruh bi wan bikeve dihatin temsîlkirin. Li aliyê din dîsa mimkun bû ku mirov li şêweyê her cure exlaq, polîtîka û îdareyê rast bê. Tevahiya mînakên qraliyet, cumhuriyet û demokrasiyê dihatin ceribandin. Mirov dikarîbû li tevahiya zanist, huner, felsefe û dînan weke bermahî û mînakên wan ên nû ruh bi wan dikeve rast bê. Roma bi rastî bajarekî ekumenîk bû. Tevahiya rêya diçin Romayê, maneyek vê gotinê jî ev rastî bû. Asta herî jor a şaristaniya navendî ya 3500 salî nîşan dida. Hilweşîna wê jî hêjayî heybeta wê bû. Du hêzên mezin ên bûn bela serê şaristaniyê, ango xrîstiyaniyên ku çîna xizanan pêk dianîn û komên hê hêzdarbûna etneyê diparastin, bi pêlên ji derve û hundir dawî li bajêr anîn. Dema 476 piştî zayînê bi tenê dema hilweşîna bajarekî ango Romayê nîne. Di heman demê de di kesayeta bajarekî de dîroka hilweşîn, xirabûn û rizîna şaristaniya pêşî ya 3500 salî û serdema antîk e. Dema weke serdema navî tê binavkirin, ji aliyê bajarbûnê ti carê xwe negihand serdema antîk. Bajarên serdema navî bi kelhe û bircên xwe bi yeknesak û pir biçûk dest pê kirin. Bajarên serdema navîn bi awayekî mîna biryargehên derebektî û mirnişînan bûn. Li dewrûberê bi kombûna hinek zenaetkar û xizmetkarên qesrê potansiyela xwe ya berfirehbûnê hebû. Çîna bazirganan ji bo heybet û mezinbûnê leza pêşî bide jî zehmet e ku mirov avahiyên weke mînakên berê yên bajarên Roma, Skenderiye, Antakya, Dara, Nisêbîn, Urfa, Edessayê bibîne. Di zêdebûna hejmarê de her çi qasî ji yên berê bibihurin jî di warê kêrhatin û mîmariyê de ti carî nekarîbûn xwe bigihînin îhtîşama yên berê. Serdema navîn weke bajar û şaristaniya konan a li ser xirbeyên serdema destpêkê û antîk hatibe avakirin. Bajar hê di wê rewşê de nîne ku serdestiyê li gund û derveyî bajaran bike, ji vê dûr e. Bi awayekî di okyanûsa gundan de mîna giravokan e. Her çi qasî di binyeya wan de nakokiyên desthilatdarî û çînî hebin jî hê di wê rewşê de nînin ku rê li ber pirsgirêkên hawîrdorê vekin. Sîstema şaristaniyê bi giştî ji ber yekdestdariyên sermayê hawîrdor hêdî hêdî dikeritan. Xwêgirtina erdan bi yekdestdariya cotkariyê re têkildar bû. Vê rewşê heta bi dawiya sedsala hejdemîn dewam kir û her çû pirsgirêk girantir kirin. Pêxîrtengiya bingehîn a bajarbûnê sedsala nozdemîn bi şoreşa pîşesaziyê weke berhemê îndustriyalîzmê derket holê. Ev xweber nebû. Têkiliya wê bi xwezeya antî-civakî ya îndustriyalîzmê re hebû. Aliyê herî girîng ê bajêr ji aliyê ekolojîk ve dibû pirsgirêk, diyalektîkeke wî ya ji hawîrdorê qut hebû. Gund yekser têkiliya xwe bi hawîrdorê re heye. Bi her tiştê xwe pê ve girêdayî ye û dizane ew berhemê wê ye. Bi heywan û nebatên xwe re mîna bi zimanê hawîrdorê bipeyve jiyana xwe dewam dike. Zimanekî hevpar zimanê cotkariyê pêk hatiye. Di avabûna civakê de bandoreke mezin a vî zimanî hebû. Li bajêr rewş berevacî ye. Bajar her diçe ji cotkarî û hawîrdorê qut dibe. Zimanekî nû zimanê bajêr pêş de diçe. Rasyonelîteyeke xwe ya cihê heye. Her diçe têkiliya xwe ya bi aqildariya hawîrdorê re qels dibe. Zimanê bajêr zimanekî welê ye bi bazirganî, zenaetkarî, pîşesazî û pereyan re pêwendîdar e. Aqil û zanista van pêk tîne ji aliyê van ve pêk tê. Diyalektîka pêşketina zimanê nû bi vî awayî ye. Eşkere ye ku li vir ziman û zîhniyeteke têra xwe xerîb ketî û bi nakok mewzû behs e. Bajarbûna demê çand û zaravayên komên klan, qebîle, eşîr, qewm û gund û yên li derveyî bajêr ên berê temsîl dikin dihewîne. Zimanekî xweserî xwe yê zanist, huner, dîn û felsefeyê pêk aniye. Ji aliyê çînî ve arîstokrasî û yên din weke du kategoriyên sereke pêk anîne. Bajarsazî hê nebûye xwedî şexsiyet, weke dewameke giştî ya civakê ye. Sedsala nozdemîn û bîstemîn ev tewazuna dîrokî bi temamî xira kirine. Bêguman ev rewş ji nişka ve pêk nehatiye. Li nîvgirava Îtalyayê di sedsalên dehemîn û şazdemîn de ji nû ve mezinbûn û bilindbûna bajêr, şoreşa bazirganiyê ya di sedsala sêzdemîn de bi rêya Îtalyayê derbasî Ewropayê dibe îfade dike. Bajarên Îtalyayê ji pêvajoyê re pêşengiyê dikin. Bi Rönesansên re dîsa dixwazin li ser şopa Romayê mezin bibin. Di nava bajêr de û di navbera bajaran de reqabeteke gelekî dijwar heye. Di vir de pevçûn û reqabet di qonaxa nû ya şaristaniyê de li ser pêşengiyê ye. Mîna ku tevahiya jiyana berê ji nû ve zindî dibe. Lê şert û mercên nû yê wê veguherînin. Roma wê bi teqlîdê neyê afirandin, lê belê wê xwe bigihanda kopyayên Romayê yên mêşmirî. Ezmûna qraliyeta navendî û dewleta netewe jî wê bi ser nekeve. Lê bajarên Îtalyayê di sedsalên dehemîn û şazdemîn de bi rêya Rönesansê ji şaristaniya Ewropayê re pêşengî kirine û ev rastî ne ya guftûgoyê ye. Hem weke dêr hem jî weke meyla laîk sekuler bi rola xwe rabûye. Şoreşa bajêr a Elman di qonaxa pêşî de bi yekîtiya bajarên Hansatîk nêzî 1250 1450 piştî zayînê dest pê kiriye û şoreşa bazirganiyê ya bajarên xwe pêk aniye. Dema duyemîn jî 1400 piştî zayînê weke qonaxa manîfakturel diyar dibe. Li dijî navendîbûnê konfederalîzma bajaran têkoşîneke zêde dike. Gelek gundiyan û komên nîvkarker bi awayekî bingehîn jî taximên zenaetkaran di van têkoşîn û serhildanên 400 salî dewamkirî de bi roleke diyarker rabûn. Piştî pêvajoyeke gelekî xwînrij, ev ezmûnên pêşî yên konfederalîzmên demokratîk ên bajar û li derveyî bajaran ji ber sedemên cûr be cûr ango îdeolojîk rêxistinî pêşengî li hemberî meyla monarşiya navendparêz û dewleta netewe şikestin têkçûn. Eger têk neçûna dibiya û dîroka Ewropayê bi awayekî din bihata nivîsîn. Almanya Federal a îro ji faşîzma dewleta netewe ya bûrjûwaziyê ber bi vê modela kevn ve diberide û hêdî hêdî vediguhere. Lê ne weke konfederalîzma demokratîk, weke federalîzma bûrjûwayê. Bajarên bi awayekî bingehîn bend û sukrên li pêşiya xwe rakirin û meşiyan bajarên Hollanda û Ingilistanê bûn. Di vê de navendîbûna sê şoreşan bi hev re û gelekî zêde ya di binyeya wan de rola xwe heye. Şoreşên bazirganî, fînans û pîşesaziyê bi awayekî bingehîn li Amsterdam û Londonê gihiştin serketinê. Federalîzma komunî li her du welatan jî bi hêsanî hat tepisandin. Xelkên bajarên din û yên li derveyî bajaran bi hêsanî xwe radestî navendê û dewleta netewe nekirin. Ji bo vê jî pêdivî bi şoreşên sedsala şazdemîn û hevdemîn yên li Hollanda û Ingilistanê hebû. Amsterdam di sedsalên hevdemîn û hîjdemîn de, London jî di sedsalên nozdemîn û bîstemîn de bajarên pêşeng ên van pêvajoyên şoreşî ne. Her du bajar jî navendên dinyaya serdema nû ne. Wan sîstema şaristaniya navendî ya dinyayê ya ku di veguherîneke mezin re derbas dibû rêve dibir. Navendên hêzên hegemonîk bûn. Şênî û nakokiyên wan bi lez mezin bûn. Di vê demê de avahiya kanserolojîk a rastî ya bajêr dest pê kir. Tevî avahiyên xwe yên nexweşokî bi dorê bar kirin Fransa, Dewletên Yekbûyên Amerîkayê, Rojhilata Ewropayê, Rûsyayê, Rojhilata Dûr, Amerîka Latîn, Rojhilata Navîn û Efrîkayê. Di dîrokê de bajarê sedsala bîstemîn di vê demê de dest pê kir, serketina xwe ya 100% bi dest xist. Rola sereke ya şaristaniya kevn û cîhana paradîgmatîk a komunal a gundan ango derveyî bajaran 12,000 salan dewam kir. Paradîgmaya kapîtalîst a bajarî şûna wan digirt û bi rola sereke radibû. Bajar êdî bi tenê navenda bazirganî, fînans û pîşesaziyê nebû, di heman demê de navenda hegemonîk a tevahiya fikra dinyayekê bû. Ev paradîgmaya ku di serî de bi zanîngeh û akademiyên xwe yên hêlîna zanistê, bi nexweşxane û girtîgehên xwe, bi çîn û bürokrasiya xwe bi sazî bûye, li şûna fikra dinya navend eskatolojiya berê hewl dida bi fikra hişk a pozîtîvîst xwe serwer bike. Ya rastî, pozîtîvîzm dînê nû yê çîna bûrjûwa bû. Lê bi maskeya zanistperestiyê ya li rûyê xwe dikir, bi sûdergirtina ji zanistên girîngiya wan bi awayekî awarte zêde bûye,. xwe serketîtir û pratîktir didît. Bi vê avahiya bajaran bi rastî civak bi kansêra sosyal ketibû. Arîsto bi xwe jî bajarên 10,000 şêniyê wan heyî xeyal nekiribûn. 100,000, milyonek, 5 mîlyon, 10 mîlyon, 15 mîlyon, 20 mîlyon û hedef bajarê 25 mîlyon e. Ma ev mezinbûneke rastî ya kanserolojîk nîne, naxwe çi ye? Bi tenê ji bo xwedîkirina bajarekî bi vî rengî, welatekî meznahiya wê di asta navîn de tevî dewrûbera xwe di demeke kin de dibe ku ji holê rabe. Ti mentiqê vê mezinbûnê nîne. Eşkere ye ku tevî civak û xwezaya bajêr ji bilî zirardana xwezaya yekemîn wê ti encamê nede. Ti welat û hawîrdor tevî gelê xwe nikarin barê bajarên mezin ê di vê astê de demeke dirêj hilgirin. Sedema bingehîn a xirakirina hawîrdorê ev mezinbûna kanserolojîk e. Mîna ku bajarek welatê xwe bi xwe tevî gelê wê dagir dike, hildiweşîne û dike mêtinge. Hêza nû ya mêtinkar bajar e. Yekdestdariyên pîşesaz, fînans û bazirganiya global ên li bajêr in, baregehên wan ên ku plaza ne. Ewlekariya li van plazayan ji ya kelhe û bircên berê kêmtir nîne û ev jî vê rastiyê piştrast dike. Emperyalîzm û mêtinkariya sedsala 21emîn êdî li derveyî welatan nîne li hundirê wan e. Mêtinkar bi tenê xerîb nînin, zêdetir hevkarên wan in. Bi tenê yekdestdariyên sermayeyê global nebûn, desthilatdarî û dewlet jî global bûn. Desthilatdariya global a hundir û derve jî ji hev nayên cihêkirin. Kî bi ser kîjan neteweyî ve ye, ew jî êdî girîng nîne. Hemû hevpar in. Ji hevcihêkirina ji aliyê eskerî, ekonomîk û çandî ve jî zêde maneya xwe nema. Zimanê wê yê hevpar Îngilîzî, çanda wê Anglo-Sakson, rêxistina wê ya eskerî NATO û teşkîlata wê ya navneteweyî Neteweyên Yekbûyî ye. Êdî ne yek û du gelek New York û London hene. Em di serdema bajarên global de ne. Bajarên serdema global bi tenê bi leza şaneyên kansêrê hawîrdorê tune nakin. Eger bi şêwazê jiyan û zîhniyeta xwe merîhiyek hebûya, bi her halî wê ji bajarên vê serdemê kêmtir seyr û bêtir dinyayî bihata hesibandin. Esaleta bajarî ya zêde pêş neketibû, ji xwe hê çê nebû ji qîmeta xwe ket. Bi moda û modernîteyê xwe nîşan dide û bi vê dixwaze cinawiriya xwe ya rastî veşêre. Barbar û hovê rastî bajar e. Her cure kes û komên xweziya xwe bi barbar û hovên berê tînin, êdî navenda wan li derveyî bajaran nîne, li bajaran bi xwe ne, bajar bi xwe ye. Babîlên serdema modern pêk tên. Pêşbînî nayê kirin ka wê dawiyê wê çawa bê. Lê ger stêrka me bi tevahî daneyên zanistî nîşan dide ku wê nikaribe barê vê dinyayê hilgire. Eger dîsa derkevin derveyî bajaran, ango li gund û zozanan vegerin jî hem cih teng e hem jî têra xwe binexweşîn e. Divê mirov baş fêm bike ku civaka bajêr li ber sînorê qirbûna civakê ye. Hîç şik û guman tê de nîne, ji vê rewşa bajêr ketiyê avahiyên çînî yên desthilatdar û dewletdar berpirsyar in. Kurtêlxurî û ranta bajêr ew bi awayekî dijwar kirin hov û cinawiriya bajar afirandin. Eşkere ye ku mirov bi temamî nikare ji vê xelk û civaka bajêr berpirsyar bibîne. Lê belê ter û hişk tev dişewitin. Mirovên li keviyên bajar, xrîstiyanên nû yên bajêr neçar bûn rêyekê bibînin. Naxwe naçar bûn ku bikevin rewşeke ewqas xirab, ne ji aliyên neronekî bi tehlûke bêne şewitandin, wê ji aliyê hezaran neronî ve bihatana şewitandin. Divê mirov lê bifikire ku bedewî, exlaq û aqlê bajêr ê bi sînormayî rizgar bike. Her projeya civakî êdî divê pirsgirêkên çavkaniya xwe bajar in, bigire navenda xwe. Di vê çarçoveyê de em dikarin ji tevahiya pirsgirêkên civakî û ekolojîk re çareseriyên manedar bibînin û divê kes vê ji nedîtî ve neyê. Ji bo hilweşîna dinya û civakê em li sedemên din negerin, sedemên çavkaniya xwe bajar in bi tenê jî ji niha ve bi zêdeyî bi vê rolê rabûne.